We ba'd pey vê muqeddîmê birayê musilman ji elametê înnu îmana te saxlem e û burhaneke û delîleke û nîşaneke înnu îmana te saxlem e û te ser îslama heqî en tuhibbel xeyre li exîkel muslim tu xêrê bixwazî ji birayê xwe ê musilman re. Tu xêrê bixwazî ji birayê xwe ê musilman re ev jî navê vê xutbeha ya Hubbul xeyr li exîkel muslim. Tu ji birayê xwe yê musilman re xêrê bixwaze. Bêguman însanê mu'min neynike ji birayê xwe re. Ew em bêjin eyna birê xwe ye. Eger însanê musilman Başiyek li ba musilmanekî dît gerek kêfa wî were. Dît emelî wî baş a, dua jê re bike Xwedê Teala vê nimeta her ser dewam ke. Qusûrek dît, kêmanîke wî da dît, wî nake şîret bike û rêya baş nîşanî wî jî bide. Însanê mu'min eyna birê xwe ye, neynika. Çawa xwe eynê dibîne gereka birayê xwe ê musilman jî wek xwe bîne. Ew tiştê ku tu ji xwe re dixwazî ji xeyrî xwe re bixwaze. Weke ew tabiîyê, sehabê pey mihacira û ensara hatine û Xwedî Teala qala wan di Quranê wesfedana wa kiriye, bijê wellezîne caû min ba'dihim yeqûlûne ew kesê li pey wa hatî, pey kî hatin? Pey mihacira û pey ensariya. Wellezîne caû min ba'dihim ê ku li şûma dihatî yeqûlûne dibêjin Rabbena îxfir lena we li îxwanina ellezîne sebeqûna bil îman Ya Rabbî tu me jî efû bike ew birayê me ê berî me hatî çûne huzûra te tu wan jî efû ke. Însanekî mir çû qala wî neke. Dua bike Xwedî Teala wî efû bike. Dosya wî veneke. Dosya wî veneke û nexebite û qala wî neke. Çû huzûra xwe efdal recul ila Allah. Efda çû qala wî neke. Ennasu sinfan, alem di do ne, mubtelan û muafa. Hind belayê de ne û hind xweşiyê de ne. Te ehlê xweşiyê dîtin, dua bike tu ji wan bê, ser wê xweşiyê bê, ser wê îmanê bê, ser wê îslamê bê. Mubtela, însanê di astengiya, di nesaxiya, di nexweşiya, me'lûl in, nesax in. Dua bike Xwedê Teala wan şefa bike û tu nekevî halê wan de. Însanê mumîn gerek werê bê. Yeqûlûne Rabbena îxfir lena we li îxwanina ellezîne sebeqûne bil îman. Şert îmana we hebe. Ya Rabbî ew birê me yê mirî ser îmanê ya Rabbî tu wa jî efû ke. Bes bala xwe bide ayeta ku Xwedê Teala çi gotiye pey wê re, Wela tec'al fî qulûbina xillan lillezîne amenû. Wellahî lezî la îlahe îlla hu. Ew Xwedayê ku navê xwe li kesî nekiriye. Însanê rast îmana wî dirust bê kîna birayê xwe yê misilman nakişîne. Zemanê me zemanê kezza derewkera ye. Zemanê me zemanê munafiqa ye. Zemanê me zemanê dirûwa ye. Zemanê me zemanê hizkirin nemaye. Hizkirina me bi merheba ye, bi telîfonê ye. Hizkirina me bi mucamele ye. Me laqî ye, hizkirina rast nemaye gelî musulmana. Dua kirin ewî gol pey mihacira û ensariye hatin got ya Rabbî tu kîna însanê mu'minî birayê musulman nexê qelbê me de. Birayê min, heya teştehaya ino buxd buxda musulmana ji bo xatirê nerîna te û wî ne wek hev e, gotina te ne wek wî hev e, ev buxda te ji bo xatirê ino tu wî nakê lev nakin, ev kînehan delîleke îmana te zîîf e û tu şaş î. Û bizane ev buxda han meqes a, lê ne meqesê pertal û qimaşa ye, meqesê îmana te ji kokê wê jê bike, heya te ji te hebe. Vê şîretê li guhê xwe ke, vê şîretê li guhê xwe ke. Û bile zanibe însanê mu'min gereke buxda musulmanekî nekişêne. Buxarî sehîhê xwe de û Muslim ji hedîsa Enes ku pêxember gotiye eleyhisselatu wesselam. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbe li axihi ma yuhibbuhu li nefsih. Lefza her du alimên xwediyê sehîh e. Gotiye îmana yekî ji we timam nabe heta ku ew tiştê ku tu ji xwe re dixwazê tu ji birayê xwe re nexwazê. De welleh bira xêra bira naxwazê. De welleh cîran xêra cîran naxwazê. De welleh gundî xêra gundî naxwazê. Ev heqîqet e em dibînin yanî. Yanî wê hîlal kî kin yanî. Biratî ketê ku dê biratiyê bîne. Biratî her sûka sêşembê hatiye firotin. Dinya bo bercewendî, dinya bo meslehet, dinya bo enaniyet. Ustaz Bedîuzzeman di Rîsalê Nûr de dibêje ummet zaten xira nebû wextê însan got. Bila birîka min tişe bê maşalê zarokê alemê li kolana li soqaqa bimirin. Bila zarokê min halê we xweş bê maşalê alemê di dinyayê de bimirê perîşan bê. Enaniyet gelê musliman e, enaniyet nav me de ye. Îmam Ehmed lefza wî got pêxember gotiye aleyhissalatu vesselam la yekmulu heqîqe la yudrikul ebdu heqîqetel îman. Lefza Ehmed mesnedî wî de gotiye pêxember gotiye heqîqeta îmanê tu peyda nakê heya gotê ew xêra ku tu ji xwe dixwazê tu ji birê xwe re nexwazê. Îmam Ehmed mesnedê xwe de ji Ebdullahê Qesrî, Xalidê Ebdullahê Qesrî got kalkê min, bavê min ji kalkê min ji pêxember neqil kiriya. Pêxember ji kalikê Xalidê Qesrî re got, got wa Xalidê, wa filan kes. Ebdullahê Qesrî got xêr e qurban. Got etuhibbul cenne? Got tu ji cinetê hez dikê? Got e. Got eger tu ji cinetê hez dibikê xêra birayê xwe bixwaze. Yanî heta tu xêra min nexwazî û ez xêra te nexwazim bêhna cinetê min nakin. Em çima vê rastiyê ji alemê re nabêjin? Çima alem venagerê? Camêrekî got Seyda got wellahî ev tiştê tu dibêjî giş zanin bes çima nakeve serê alemê? Min got sebebê nakeve dilê alemê ji malê heram e. Malê heram qelbê însan reş kiriye. Ez ê ser vê nuqtê dawî de bisekirim. Îmamê Muslim ji Ebdullah ibn Amr ibn al-As ku pêxember gotiye aleyhisselatu wesselam însanê bixwaze herê cinnetê men ehebbe en yudxelel cenne ve yuzehzehe anin nar însanê bixwaze ji cinnetê dûr keve Ji cehenemê dûr keve û herê cinnetê, herê bihiştê, Feltudrikhu meniyyetuhu ve huwe mu'min. Bijê bila bimirê li ser îmanê, ew xêrê ji birayê xwe ê musulman re bixwazê. Tercûmanê Quranê Ebdullahê kurê Ebbas pismamê Pêxember aleyhisselatu weselam. Bijê Quran dixwand, Tercûmanê Quranê ehlê sehaba û ulemayê mezin e. Ew yadê Aîşe û Hezretê Ebdullah ibn Umer. Ev însanê zane bûn. Got wallah ez Quranê dixwînim got hingî xweş a got min got ji xêra Xwedê re ev tiştê got ez zanim got misilmana gişa zanîbana. Ev tiştê ku ez zanim ku ji xêra Xwedê re alemê giş ha zanîbana. Ev dibêjê ya û bila halê min xweş bê alem bila nav piya herê, bila nav piya herê, bila alem di lehiyê de herê. Bes hema serê min rehet bê. Ya bo bila ceyrana min hebê bila zarokê cîranê min ji ser me bimirin. Yanî ev rastî ye. Ev rastî ye gelê birayê misilman. Em di halekî de ne kes nahesidê me. Em di halekî de ne cilik ji bir me tê kişandin em nizanin. Em di halekî de ne musulmaniyek me di ba me heye ev musulmantiha xerîb û ecîb e wek Îmamê Xezal Mihemedê Xezalî feylesûfê Îslamê di kîtaba Xuluqul Muslim bijê çi La yehzel muslim bi heqîqeti thewabî îbadetihî Însan xêra îbadeta xwe hasil nake het îlla bi sefail qelbî lil muslim Heta ez dilê xwe ji te re venekim. Tu dilê xwe ji min re venekî. Em dilê xwe temîz nekin bijî tu xêra îbadeta xwe nabînî. Sadece sîporeke tu dikê, rukneke tu bi cî tînê, xêra wê tune ye. Heta tu dilê xwe ji min venekê, ez ji te re venekim. Em di kêleka hev de li mêj dikin, em ji hev xeyîdî ne. Em di kêleka hev de li mêj dikin, em pivre napeyivin. Halbûkî ev nake ne îslamiyet e û ne îslam vê hatiye û ne îslamiyeta ji me qebûl dibe. Îslam ne ev e gelî bira. Îslam mihebet e. Îslam dilvekirin e. Îslam dilşakirin e. Însan dilê hevdû xweş bike. Însan Îslam milorov helal bike. Îro yanî em bin çevar lev dinerin. Bin çevar e. Ez karim birê xwe bikujim bis ji wî xatirê ez wî nake lev nakim. Bisî bikujim. Ev yanliş e yanliş. Negihayê vê hed derece te ha, negiha vê derece ha. Xêrê bixwaze. Ha birayê te yalniş e dua bike Xwedê Teala wî hidayet bike. Wele riya wî rast e bila Xwedê Teala êwek te zêde ke kêfa te bile were. Jê aciz nebe. Çima tu jê aciz bê? Şêx Ratib Nabulsî got xwelî serek hebû. Got ya doktor got çiya? Got îro erebeke wî hebû. Ereba wî jî qusûra wî mezin bû. Qusûra wî erebê kêmanî ku di wî erê de arîzek hebû. Firot got hat kenî golem kire stûyekî de mala wî xira kir. Got sankî vînakê got kêfa wî dihat got wekî Mescîdul Eqsa vekiriya yan Yemen rizgar kiriya. Yan xêr û xweşî xistiye Iraqê de? Yan Sûrî yardimek şiyandiye, musaedek şiyandiye? Got min mala wî xira kirin min ereba xwe kire stûyî de. A eva gelî musilman e eva alem îro xêra birê xwe naxwazî. Erebek balê ha bê xêr stûyê te de. Çêleka berredayî gurî ha bê xêr stûyê dî de. Her yekî qisûra xwe nabêjê. Qusûra malê xwe nabêjê. Îslam ne ev e ha. Walla Îslam ne ev e. Ratib Nabulsî got ez hatim cem yekî lîbaskar. Lîbaskar yanî însanekî terzî, xeyat ku ereb bêjin. Got du xanî bî hebûn. Got min got filan kes xaniyê te pir xweş e. Qey tu warisê bavê xwe yî mal te ma got ne qurban. Got wellahî malê bavê min nebû. Got ev malê ha min bi Xwedê wekîla aniya Xwedana aniya xwe min min çêkiriya û bereketa şêxê xwe. Got bereketa şêx çi ye? Got şêxê min şîretek li min kir. Kete serî wî de pê kir Xwedê Teala dayê da. Got ya filan kes. Got te lîbasê alemê çekê alemê dirûtin wek sankî tu ji xwe re çêdikê. Çawa tu ji xwe re spehî bedew çêdikê ji wan re spehî. Pêxember gotiye çi ye sallallahu aleyhi we sellem? Innallaha yuhibbu ahadukum iza amele amelen feyutqinehu. Te îşekî kir heqê wê bidiye. Heqê wê bidiye. Tu temîrçî, tu feyansçî, tu muhendisî, tu ebûqatî, tu çi meslek û kar û xebatî dikê îxlas bike û rast bike ji wecihê Xweda re. Îmamê Ehmed Heythemî di Mucemme'uz-Zewaid de got Emr ibnul As got em li camiyê li gel pêxember rûniştîne eleyhisselatu wesselam. Got El-an yedxul eleykum recul min ehlil cenne. Got ana yekî ji werê hindirê camiyê ji ehlê cinnetê ye. Sehabî got kêfa min hat got çavê me wilo min çû bel bûn me li derî nerî kî evê werê. Got hat yekî solî destiliyê wî de ne, got ava destmêjê riya wî demlemîş dibe diniqute erdê. Got solê xwe danî mêja xwe kir û derket çû. Got roja duwa pêxember got ana yekî ji ehlê cinnetê wê were ba we. El-an yedxul eleykum recul min ehlil cenne. Got dîsa sehabiya çavê me got miç û bel bûn kî ye got car din ew mirov hat. Guman ecêb may dir kahtê xwe kir û çû. Roja dî jî got dîsa pêxember got car din, Yedxul eleykum recul yekî ji ehlê bihiştê were. Got ji qudreta Xwedê tewfîqa wî car din ew mirov hat. Birayê min te çi kiribû heta pêxember ev dua ji te re kir? Te çi dikir heta gotibû ehlê cinnetê? Te çi dikir heta pêxembera mizgînî da te? Te çi dikir heta sehabî hesidîne te? Te çi kir heta ku ev mizgîniya han Ebû Bekir radiyallahu anhu ji ber giriya ku xwezî ez jî wek vî mirovê hebana? Te çi dikir heta Hezretî Umer kaboka xwe de got ax ma zehmet em wek vî bin? Te çi dikir ya ey sehabiyê pêxember heta Es Elî radiyallahu anhu hêsirê xwe bi çavê xwe desmala xwe temîz got ji xêra Xwedê re ez jî ev vana? Te çi dikir birayê min? Zanî çi dikir? Rojî digirt, sofiyê camiya bû, na welleh ne yek ji va bû. Û an bi îbadeta xwe yek duşik ew bê kêm ew bû. Ebdullah got Xwedê bela xwe ji vî navekim. Got ez çûm gihamê de, got min got Xwedê ez û bavê xwe Emrê kurê As got me hebîkî me dilê hevdu hiştiye ji bavê xwe xeyidî min sûnd xwariye sê roja bi mal nekevim. Ez ê misafiriya te. Got de kerem ke. Ev dixwaze zanibe çima bûye ehlê cinetê evî însanê han. Ev hedîsa han ba min bemberî vê xutbê timamî ye. Ev hedîs vê xutbê tenê. Ê got fehm kir Xwedê Teala jê re pîroz bike. Ê fehm nekir Xwedê Teala pê bidê fehm kirin. Ê got fehm kir jî û pêk neanî min hêviye ji Xwedê Teala Ezze we Cel rehma xwe li dilî wî bike û min Fatihê serê dir rehî bixwên vêca. Çû ku miriye çûye. Got hat, got şeva ewil got ez rabûme teheccud Ebdullahê kurê Emro got ranebû teheccud nekir. Çima tê teheccud kî çima tê malê alemê xwe? Çima tê teheccud kî çima tê malê alemê xwe? Neke vê jî neke va xilas. Musulmantî yan xweşikî bigir ya xweşikî berd. Orte nîne sofî orte orte sofî tune ye. Dîndarê orte tune ye. Hat rabû mêja sibehê got kir got sunnet nekirin du rik'et kirin got raket. Roja dî jî got duşembe got ez bi rojî me got ew jî fitar e. Got subhanallah got ew îbadeta zêde min li balê nedît. Got min li balê nedît. Got roja siye got min got bira got çêm got hop. Xwedê wekîle son eve dawî el mala te namînim. Got xêr e? Got tiştekî ecêb li ba te min nedît. Ku ev sê roj e pêxember dibêje tu ehlê cinnetê yî û tu ehlê cinnetê yî. Bo ka evî çi dike ya Resûlallah? Ku ka serê te bi erdê ranabê, tu şev û roj di camiyê de yî, ka tu ber dîwarê Kabê tu ranabê. Got bira. Tişte dîtî ev e. Başka tiştekî dî balê min tune ye. Got, got selamu aleykum. Abdullah derket got bira veger. Got dexlê Xwedê ka veger. Ez ê tiştekî ji te re bêjim. Got wela du tişt balê min hene. Ez ê baş te re bim. Got çi ye? Got ez xêra birayê xwe ê misilman dixwazim. Ev e yek. Ya dua, got ez buxd û kîna yekî ji ehlê ummeta Muhammed nakime dilê xwe de. Buxd, iyazû billah îmanê dirakê. Buxd îmanê nahêlê. Dijminatî însan ji îmanê dişoyê. Pêxember gotiye, Iyakum wel hesed wel bexda. Heya we ji hebê ji kîn û buxdê û hesedê. Fe innehuma meqes, meqesa. Yehlîqan diqusênin, la yehlîqan qumaş naqusênê, yehlîqanî dîn, dînê însana kurt dike. Gelek însan îro dînê wa kurt e. Çiqas sevîn berê ez bêjim. Ella we esa Xwedê Teala wa şiyar bike. Dawiya vê cumûê diyarî we bikim. Vê qiseta biçûk ji Hebîbê Xweda Hezretê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ku însanekî cotkar hebû di nav bexçê xwe de. Ku camêrek jî di nav wa erda dimeşê ku feîza sehabe ewrek hat û deng ji wê ewrê tê bijî hera erdê filankes layê filankes av da. Her erdê wî av da, erdê wî tenê. Ji xêra Xwedê re yekî wînakê yekê weke vî li ba me heba belkî îsal hebikî baran bihatana. Belkî Xwedê Teala rehmê li me veke ê weke vî yekî tenê bija ni'met bû. Got dengê di wê ewrê got her bexçî av da. Got wî însanê teqîba pey wê ewrê çû çû heya got hat li nav bustanekî bexçakî sekinî û bo xumxum û nalîna van birûska û vice baranek hat baranek hat ya Rebbî star. Got kevir dane ber xwe. Got ez giham meha sibatê bar tavê sibatê werê ne. Got ez çûm însanekî xitiyar li wir e. Got wî cowê vedikê û dîwarê cîranê xwe temîz dikê û av herî ber bexçê cîranê wî jî. Got min got filan kes tu kî tu çi emelî dikê? Got ez filan kes im. Got navê te? Got çima tu pirsiyara navê min dikê? Got dixilê Xwedê navê xwe bêj. Got navê filan kes e. Got Allahu Ekber. Allahu Ekber ku navê te di ewrê de hat. Ku bes ji me re bêje tu çi emelî dikî heta Xwedê Teala vê ewraha ji te re musexxer kiriye. Got wellahî wextê mewsimê min tê ewil dirajime rizqê feqîra zikata we derdixim û behra xwe û zarokê xwe û çi dema ku baran hatiye ez şopekê cokê vedikim av herê nav bexçê cîranê min. Ez xêra wî dixwazim. Xwezî însan jî em jî weke vî bena. Ya Rebbî tu me hidayet bike, Ya Rebbî tu exlaqê baş bidê me, Ya Rebbî tu hizkirina xêrê ji birayê misilman re bidê me. Amîn. Aqulu ma tesme'un ve estagfirullaha li ve lekum.